دوار سیاسی دابێ بەحەز بکەن باندۆرا vê seredanê li ser Bakurê Kurdistanê û pirsa Kurdî li Bakurê Kurdistan û Tirkiye li gel birêz Hesen Ozguneş parlamenterê HDP li Şirnexê li gel me be. Birêz dem baş şirovekar dibêjin her wextekî her demekî ku peywendiyên Herêma Kurdistanê li gel Tirkiye bihêz bibin ev yek te'sîr bandoreke gelekî pozîtîv erênî li ser çêbûna pêvajoya aştiyê li Bakurê Kurdistanê hebûye di nava Tirkiye ji bo Kurdan. Hûn vê seredanê di vê çarçoveyê de çawa dibînin? Rastî rojhilata navîn pirsgirêka herî mezin navbera Kurdan û dewletên tekildar de mirov dikare bêje rojevê de ye. Bêguman tekiliyên hikûmeta Başûrê Kurdistanê bi dewletên bêjîn heyînê fermî resmî re, cîran re, alî aborî de, siyasî de, çandî de hebe baş e. Belê esasek divê de divê mirov ji bîr neke. Yani dewleta Tirk serî de hikûmeta AKP hevkariya Ergenekonê û ew hêzên Avrasya û MHP re çêkirî ne ew hikûmeta ku 2023 da dixwaze pirsgirêka gelê Kurd awayekî demokratîk çareser bikime. Yani ketiye xiyalên Osmanliyan li herêmê de yanî fermî dibêjin hadişeva berî jî nîqaş dikirin ew pisporê we hemya digo gerem sînorê xwe vegerîn mîsaqî milliya zemanê Osmanliyan behsa rojava Mosulê dikine. Yani xweziya ku hikûmeta Tirkiye hatba wê de radeyê ku gotwan ez ê mesela Kurd awayekî demokratîk çareser bikim her çar parçeyên Kurdistanê re gelê Kurd re gelên dî re dostanî bikim. Serî de gelê Kurd ku dîrokê de kurahî de hevkariyeke Kurdan û Tirkan ya stratejîk hebî gelek rojên teng de Kurda alîkariyê mezin kiriye. Heta avakirina Cumhuriyetê de jî ev hebû. Hêviya me ew e Birêz Barzanî hatî vê derê ne tenê serxalên aborî tinê tekiliyên xwe xurt bikin. Alî mesela Kurdê Bakur û çareserkirina wî de û ev şerê navxweyî û derbaskirina Rojava, derbaskirina bêjîn Başûrê Kurdistanê hinekê çareserî jê re vê dayîn mejiyek hişmendiyek hikûmeta Tirk re vê çareserî çêkirin ku gelê Kurd birêz Ozguneş ew peyamên ku ew mesajên ku ji Herêma Kurdistanê ji bo Tirkiye têne şandin di derbarî çareseriya doza Kurdî de ew e ku doza Kurdî biriya diyalogê biriya danûstandinê tê çareserkirin biriya aştiyê ne biriya şer ji ber ku aştî herdema ku aştî hebe duwarê civakî de duwarê aborî de pêşketin çê dibin bi nerîna we ev mesaj ev em bêjin peyam eger îro li Tirkiye bê dubarekirin bi te'sîr bi bandor nabe? Wê bandor bibe yanî ji xwe hêviya me wekî HDP û gelê Kurdê Bakur tim ji birayên me ji hikûmeta Başûrê Kurdistanê tim ev e roleke sereke bileyzin ku ji bo pirsgirêka Kurdê Bakur yê rojava bi dostane û awayekî demokratîk aştiyane bê çareserkirin yani ev 40 sal e şer el Bakurê Kurdistanê ev şer ne tenê Bakurê Kurdistanê disekine derbazê rojava dibe derbazê Başûr dibe tehlikel ser herêmîn dî jî peyda dike yani ev berçav ve herkes vê dibîne. Gelê me û partiyên Başûrê Kurdistanê û Birêz Barzanî û hikûmeta wê vê rola pîroz dikarin bileyzin wekî statûya wan heye navnetewî de dîplomasiyekî xurt qîmetekî ya wan jî heye dikarin bêjin hikûmeta Tirkiye tamamen birayê hevin em cîranin em ê hemû tekiliyên dostane bi hev re bimeşînin lê ama çê nabe li her sê parçe Kurdistanê pişer ev meselê tu bêjî ez ê bi perçiqandin û tinekîn û koçberkirinê û hejariyê pek bênime. Ev pek nehat ev 40 sal pek nayît. Yani vê rêbazê 100 salê jî bikin pek nayît tek riyawî riya aştiye û em ji vê hêviyê dikin birayên me yên Başûr hikûmeta wan vê rista xwe ya dîrokî baş bileyzin wê tesîrek erênî bike
هم سر گلی ما بکه هم سر هزین دموکراسی بکه و معده واخوش بکه مورالک خورد بدتی و حکومت ترک جوی به حقیقتی ببینه و نکاره نابرا گل کرد و هزین وی ده ناپوکی چه بکتن دیسا وکی دیروکی ده جارنان قومی براکوژی چه ببه گل کرج و گل تیشه جوی ده ترسل جه yani tırsa meya heri ne eve erişin herdevê de sermedetî. Tırsa meya herî mazin eve ku nava Kurdan de nekoki çê bibe, birakujî çê bibe. Ji bo wê banga mel Birêz Barzanî hikûmeta wî heye. Em hêvî dikin, gelê Kurd hêvî dikin, tika dike rê nedin van tiştê hosan. Bila em gelê Kurd vê sed salê de neyên pilêstikan roj roja gelê Kurd de sed sal û bîst û yekan her çar parti Kurdistanê gelê Kurd bibixwe statû. Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî peywendiyeke wî ya taybet li gel Rojavayê Kurdistanê heye. Gelek caran Mazlûm Ebdê fermandarê giştî Hêzên Sûriya Demokratîk spas kiriye. Baş e bi nerîna we Nêçîrvan Barzanî dikare ji bo çareseriya aştiyane ji bo doza Kurdî li herêmê bi giştî rolekê bilîze? Rast e yani em jî vê dibêjin wekî HDP em dibêjin navnetewî de fermiye hêza wî heye dîplomasiya wî heye dünya hemî tê Başûrê Kurdistanê Başûrê Kurdistanê diçe her derê hatiye nas kirin Birêz Barzanî û hikûmeta wî xweyê nirxeke nav Kurdan deke jî nav nirxeke wan heye û hêviya gelê Kurd jî ji wan ev ye rola xwe baş bileyzin neş parçayek tenêre tamam em fêm dikîne em hatine parçekirin lê her çar parçê Kurdistanê re dikarin dîplomasiyekî xurt pek bênin bibin hêvî dema gavekê erênî tê avêtin bizanin gelê Kurd ê Bakurê hemî parçan hemû êşî xweş bîr dikine dibêjin baş e gelê Kurd wê cara yekêmîn belkî yekîtiyê çê biket yekîtiyê de serketin heye hêvî heye pêşeroj heye nakokiyê de çi heye şerê navxweyî de çi heye hejarî heye tekçûyîn heye dîrok ev deh carî ji me re dubare kiriye ji bo wê dîsa ez dubare dikim hêviya gelê Bakur hêviya gelê Rojava Sereke partiya me HDP hêviya me ji hikûmeta Başûrê Kurdistanê ev e rola xwe ji çareserkirina pirsgirêka Kurd ya hemû parçan re baş bileyzin pêşî bikêşin yekîtiya Kurdan çê bikin em li vê hêviyê ne hevdanên me çê dibin ji bo yekîtiya gelê Kurd ta astengê mezin nînin tenê hinekê fedakarî lazim e yani hêviya gelê Kurd hemî ew e ku gav bavêjine wê erênî jî ser dewletên dagirker û ser gelê Kurd jî tesîra xwe bikî yani. Parlamenterê HDP li Şirnexê Hesen Ozguneş her ji Şirnexê bi rêya Skype tu mêvanê me bûyî.